Ere dibê aman birin aman birin aman birin esker birin aman birin bilmez birin aman birin lavik birin aman birin ewna. Hafizê Kor, dengê xwe bû heval ji ciwanên rastî leşgeriyê dibûn, li gel giriyê dayika wan li ser dûrketina va ciwanan. Strana wî navdar bû li herêma Kobanê û deşta Pirsûsê bi tevahî. Vê stranê ew navdar kir. Navê xwe, Ebdilqadir Hisên Elî ye. Temenê wî 73 salî ye. Di temenê 20 salî de hat herêma Kobanê. Ji her du çavan kûr bû di temenê şeşmehî de. Lê ew tişta nebû kelem li pêş afirandina wî di stranbêjê de û dikarîbû çîroka Osê Dîngê û evîna dilê wî Elê bike stran û ew çîroka ku herêma Kobanê tevahî li ser axift. Baqî Xido xizmeta wî ji min re hebû ku saz dikir, ku li kê derê derekê saz dikir ku ez jî nêzîk bûm bana min dikir digot were. Digot rok dibê ku ez bimirim bira va saza winda nebê, bira va saza winda nebê yanî ku tu vî sazî bikî di dû min re va saza winda nabe yanî mêrik nexwest ku sazê xwe bimire yanî xwest ku ez pêş de herim nedixwest ku ez ji paş de bimînim. Di temenê 20 salî de dest bi stranan kir û gelek berhemên wî hene û bi taybet ew stranên filiklorî yên ku lehengî û mêrxaziya Egîdê Kurdan derdixin holê. Lehen ê min in. Min lehenê xelkê kos nekir. Bes lê kilam hebûn tê de ê mesele Dewrêş ê Teyîr ê Baqî Xedo bûn. Wê merî dorxi bibêjê ê wî bûn. Ha hema va sazê din meselen sazê min in. Ew ewel wahid el min derxist. El. Ela Hesê. Parastin û pêşxistina filiklorê Kurdî li herêmê yek ji armancên bavê Moro bû û wî ti carî dirav nekire şert û merc ji bo tomarkirina dengê xwe. Emo hinek min yanî ku kê çi dida min min nedigot pir re hindik e. Te got erê. Min telebî pera pir ji însanan nekir. Însanekî nolê te da şirî secil dikir xeyo digot ji te re va perana bira xercî te bir. Min digot xeyo ku tu ne ez naxwazim digot na na elhamdulillahê ma çi re naxwazî. Bînê dewrêş meselen em bibê bînê teyîr em bibê bînê cebrî mîrê hekarî sazê kevin bikin ku ez dixwazim tarîx heyatê yanî tarîx heyatê kurdî nemirê. Bavê Moro hîfaz kir ser kevniya dengbê sazê kurdî de yanî parast yanî heta rê îro dîrokê dîrokê de heyana stranê folklorî gotin û ma jî ser vî terzî û hîro jî dengbêja xwe berdewam dike û cihê serbilindî. Di dema nuha de bavê Moro di rewşeke jiyanî zehmet re derbas dibe. Ew jî ji ber tinebûna jêdereke aborî û jiyana xwe di hundir odakê de derbas dike, ti mercên tendirustî jê re tune ne. Ji ber wê jî gelek caran li kolanan rûdine an jî li nav baxçan digere. Bavê Moro, pêwîstîk wî heye li cem kesên ku bi filiklor xemxurî dikin, lê li gorî xizmeta wî ji hunerê re tiştek jê re nehatî pêşkêşkirin. Bavê Moro an jî Hafizê Kor, hunermendekî hêja bû, dikarîbû bi zengiloka xwe yî zêrîn hunera kurdî û dîroka wê biparêze. Welat Bekir.